Mîrz Mihemed û Gulîzarê hebûn tune hebûn sê bira hebûn. Yek nava riva xwe de yek nava xwe de dengê xwe de pir baş bû. Keqa piştê wan dananîn. Her sê bira rabûn çûn bajarekî. Çûn dîn derî vekirî kes kal tune pîr tune zarok tune kes tune. Divê tamam vê bajarî bimînin. Divê em bajarî bimînin sibe divê divê em herin em herin ji xwe re seydê birayê mezin divê em li mal bûn here seydê. Radibê hêvar dibê berve hêvar dibê radibê şîva xwe dikê dinêrê kalek ji wê de tê. Kinî rî dirêj e. Dibê hûn kî ne hûn nizanin ez kî me. Yê dibê na bira dibê em nizanin tu kî varayê min e. Hûn li vir çi digerin? Ka vê xwarinê min de. Birayê mezin dibê ez xwarin nadime te xwarina min e. Dibê nayê min e. Ka birayê mezin dixê xwarina xwe dixwe û darê. Birayê çûk ê ortê tên dibê birayê me va çi bû? Dê welê kin bû, rî dirêj bû hat got min hûn nizane ez kî me, xwarina me xwar û li min xist û çû. Ê ortê dibê temam hîro herin ez ê îro bimînim me. Ê ortê jî dimînê dîsa şîva xwe dike ku şîva xwe diqedê dîsa kala xwe tê. Dibê ma wan nizane ez kî me. Dibê na em nizan tu kî. Dibê vare ê min e ka dikê vê xwarinê min de. Ê ortê dibê na xwarinê ya nadime te xwarina min e. Dibê ji werga dixê wê de dixînê xwarê xwarina xwe dixê û diarê. Dîsa birayê ortê wê mezin ê û çûk tên dibê birayê me va çî? Dibê kalek hat li me xist xwarina me xwar û çû. Ê çûk dibê temam hîro hene seydê ez kê bimînim me. Ê mezin ortê darê ê çûk dimîne. Ê çûk şîva xwe dike, xwarina xwe çê dike, dinê kala xwe hat. Dibê tu nizanî ez kî me, dibê na nizan tu kî, kanî vê xwarinê me de. Birê çûk dibê ez xwarinê nadime te. Yek ji vî yek ji wî li hev dixin. Birê çûk kêrê lê dixe wî kalî birîndar dike. Û kal da rê. Birê çûk wê birê mezin wê ortê tên wê birê me şîfa me se hazir e va xwîna çî dibê ji te kal hat min kal birîndar kir a ev şo pê kem dê dev jê berde boş berde na ya wê min bikujî ez ê wê bikujim me. Ez kê vî kalê lem bikujim. Şopa kalê dajon dajon der derkevê dinê bîreke. Dibê binê te birîndar kiriye boş berde ya li me herin dibê na ez kê lem vî kalê bikujim. Dar heft ben navê hev girê didin û berdin berra jêr di her ku min got ha hûn berdin. Neyse berra jêr didin kal da gihî ortê darê min û bîrê min zêr in, micafer in, çito şercêkî xweş e. Dinê sê qîzik jê werin. Dibê qîzik dibên tu li vir çi digerî, dibê kal te bikujî, dibê na hûn li vir çi gerine? Dibê işte vî min kalî, birayê me, bavî me, her kesî me xwariyê, em ji royek xwe çê dikin, ber kalê digerin, Kal me va dinêrê amanî ya şemiş dibin. Dibê ez kêlem vî kalî bikujim. Qizik dibê ne tu nikayî kalê bikujî gotî ne ez êlem bikujim. Ê qizik dibê zama ter yardimcî bin. Dibê binê jor de xençerekê a tu wê xençerê deynî ku tu derbekê lêxî tê kalê bikujî ku tu sê derba lêxî te nikayî bikujî. Dibê tamam. Her sê qîz xwe dikine merdîwan radibine ser hev Birê çûk radibê ser wana xençera xwe datînê kuşto xençerê dikarê dixê kalê dikujê. Bara bana bira dikin dibê benek kaşke ez vê qiskê ji te re dişînime. Birê mezê yekê kaş dikê radibê car di dibê bên bişîne ez kê vê qiskê ji a tê birayê min ê ortê re ew ji kaş dikê. Qiska çûyê qizik dimînê dibê Mihemed dibê wê birê te me te ez e şaba me çeleng wê birê te te re xayîntiyê bikine te here Di re min kaşe jor ke dibê na birê min xayîntiyê min re nakin. Ti rabe. Dibê oza me ji te re va gustîla me tiliya xwe ke a sanduqê de jî pelgeke re siyax e, reş e, yeke gewr e. A ku te hebû tê vanan hetê li hev ku yê beranekî reş beranekî gewr derkevê. A tu xwe çeke ser beranî gewr wê te derxê dinyayê. Dibê tamam. Dê birayê min birayê min vê jî kaş ke vê keçikê jî kaş ke birê xwe kaş dike dê ji to keçikeka şebab e çeleng e radikê jor îca divê çeke jî ez kê rame jor e be me Mihemed piştê xwe nava xwe girê didê ku dikê rabê jor radikin û bira bera bididên bera didin Mihemed erdê dikevê sê raja çavê xwe venake. Çavê xwe vedike dinê rê ku binî bîrê de kesek tune. Dibê hey birê min min xayîntî kir. Radibê tê bîrê. Dibê keçikê ji min re got ku here sanduqê veke li ser wê sanduqê de konçe ye. Tenê peleke reş peleke gewr. Wê pelê di hev de lê dixê dinê beranekî reş yekî gewr derket. Xwe çend kir ser berana reş. Tenê heft Dema bine zemanekî dû darê. Darê dinêrê pîreke. Tek diranekî xwe heye. Darê de pîrê pîrê ev mîvana qebûl nakî divê ser sera were ez to qebûl nakim. Divê xwarinekê me de avekê me de jinik divê temam. Jinik ba darê avê tînê didê ki nê tirş e, tehl e, pîs e. Divê xaltî dibê eybe bi va çito av e? Çito tu didî min e? Gotî rê mişte reş in wela ava me tenê ew ava jî ya pîs bû me da te. Ê gotî va çito gundî bê av e? Gotî wela av hê mehrekî mezinî serî kaniyê day. Em her hefteyê carek qiskekê sûs lemiş dikin, pûs lemiş dikin jê re dibin wê qiskê dixwey. Ku dixwey şinva jî avê berdide em avê xwe heftekî distînin car didikî. Qîzik me re neman em niha bê av in. Qiskeka tenê ma ê de em dibe wê qiskê midin eskê bi menda serî kaniyê bi me'rê. Me'êrdim. Mihemed qiskê dibê sûslemişkê dibê derê mêhr. Me'erdinê qiska xwe derdikeve. Kikê xwe dirêjê kê qiskê vir da kaş dike. Kikê car di xwe dirêj kê vir da kaş dike. Ku me'r serî xwe derdixînê kêrê lê dixê. Ew me'ra dikujê. Me'ra dikujê. Qizik ravê dest xwe xûnê dê piştê Mihemed dixê. Mihemed darê mala pîrê dîsa. Dari xeber dine axê dibê ji te me'ra kuştin. Divê kê kuştiye bira bixwazin malê dinê. Ew dibê min kuştî, î dibê min kuştî, î dibê min kuştî. Qizik dibê na dibê. Yekî din heye dibê. Bira gundgî top bibin ba yek karî kê kuştî. Qizik dibê malê vê pîrê de zilamekî di heye. Dê her bana wî kişî. Tê dinêre ku paşa gomlekî xwe yê xwîn e. Dibê ya yên me'r kuştî va yay. Paşa dê were. Min bixwaze malê dinê tu çi dixwazî? Divê her tiştekî te naxwazim tek dikim bişînî mala min e. Divê bira te bira heft erba gundî miwanî bibîye ber te vaj min nexwasta. Qartelakê here da wî qartelî ku bike ew te rê yardim bike. Divê tamam. Darê da qartel divê qartel yuva xwe da da ser darê da sê çûçikê xwe yê tê dane. Dilê kê me'na lê çûçikê va çûçika bixwe li mêrê dixwe dikuje. Qartala xwe tê dibê kê Mihemed xê dibê te çûçikê min kuştine. Çûçikê xwe dibê na na dibê Mihemed em xelas kirin. Mêrek em kê bixwarana. Tê qartal dibê bêje Mihemed ji me çi dixwazî emir ke. Dibê ez tiştek ji te naxwazim tu kê min bişînî min bibî mala min e. Dibê te gî bixwaze te ji me min nexwe ez yaşli me. Ez bifirim, kam bikevim, ez tev bikevim parçe parçe bimine. Divê ne tiştek ji te naxwazim, ez tek vî ji te dixwazim. Divê tam, divê re heft tendur nan, heft kûz av, heft torbe şîr me re hazir ke, her ku min got qing devî min ke. Rê dikevin darin her duê qing Mihemed çat ke devî têr. Her ku duê qing çat ke devî têr. Hindik dimînê Ew tûre Mihemed ji dest dikeve. Teyr dibe qing tenê. Ji piyê xwe hinek goşt xwe dike çiya dike devî teyr. Teyr peya dibe dibe temam te mitanî her kes riya xwe. Mihemed dibe temam. Dinê ku Mihemed dikulê ye. Divê min çi bû? Divê qet. Divê were were divê. Goştê te piyê xwe qut kirî bin zimanî min daye. Ê goştî darê niga zeliqinê tifê jî dike pê zeliqên dibe dihere. Mihemed darê dinêrê li gundekî def e, dawet e, milet e. Darê ser de pîrekê dibê xaltiyê va çiyê va daweta çiyê dibê wele me nedî dibê sê bira ne. Bira bûne yek du bira li birekî xiyanet kirî. Akê wê qîzkê re nikahê bikin qîzik jî zihêr kirî dêsî xwe. Dibê kî were cem me ez kê xwe zihêrê bixwim xwe bikuşim. Dibê temam dibê pîrê dibê dihere tivê xwarinê ji keçikê re be dibê ma tu dîn bîyî keçik xwarinê naxwe dê kê nêzika me ez kê zihêrê vexwe me. Dibê tu here vê gusîlkê nav nênke tu here vê riya dûr nêzik bû. A pêçiya xwe bigerîne wê tilê gusîlkê bibîne. Pîr darê. Dibê pîrê ku dibê ez kerim na xwarinê ji piskê di milet dikenê dibê tu çi dibêjî bi qizik kesî qaya qebûl nake wê zihêrê ve gotê na ez heme cem. Darê dibê pîrê me ku tu were ez zihêrê vexwime. Dibê riya dûr nêzik bû tu bi xatira wî kî. Dê şek vê de dê were. Dê were dê pêçiya vegere bê werda çê nêrê gustîlke. Dibê temam dibê xal pîrê xwedê vê gustîlkê kî dibê li mala me. Dibê temam dibê bira dinya sakîn bibê ez zanim dibê em derkevine. Mîr Mihemed qiliça xwe radikê tê. Dikeve nav miletî gî tar û mar dike giya dikujê. Atê ji.